21st century is clear that our and the Kurds have been developing a democratic solution for the Kurdish question since 1993. That stance was seen in the 2013 talks. الدول الكبرى خاصة بريطانيا وفرنسا بالاستعداد لما بعد الحرب من أجل اختطاف مكاسب هذه الحرب التي خططت واستعدت لها. لمجاري بشتغله دەستپێکی برێز مامۆستا فارس عوسمان کەرەم بکەی سەر مژارە یەکەمی بشتغل. چێبوونێ سەساڵە بیستەمین li vê derkê mase di mijar hene mijara yekemîn حتی دەستپێکە 1900 esas perçebûnek pir mezin nava Kurda heye. Yani perçebûna nava Kurda di Kemal Atatürk dest pê nekirî. Esas di wextê Sultan Abdülhamid de pir birengekî balkêş derdikeve holê. Çawa dibe? Wextê ku Ermenî Rûs soza didin Ermeniya dibe dijî Müslümana rabin işte em ê dewlet ji çêkin. Ermenî tedîn hemberî dewleta Osmanî radibin çünkü dibe dewleta Osmanî lawaz bûye em rabin em ê wê bişehtînin. Radibin tedîn trajediya me ya Rojhilata Navîn ew jî nevê rê dibînin do beriyekî Asurî hebû mamosta Wael Mîrza. Digo em wek Ermenî digo em Musa pardon wek Suryan. Asur digo em tiştek wiha dibêjin. Go yekî go nayê go em dibêjin wekî Rûsa ew jî nayê yani tedî Rûs hingî Ermenî benda Rûsa mane malum tedî Rûs nehatine. Ala esas werin alîkariyê Rûs nayê. İdî bûyî tedî wekî metelokek. Yani divê aslê de. Na Sultan Hamid çi dike? Abdülhamid Elwiye ava dike. Elwiye Hamidiye jê dibêjin ne? Eskera çi dike? Ew esker ji Kurd in. û bi Kurdan Ermeniya dixînin. Ew Kurdê ku wan teşnîd dike, pêl Ermeniya dixînin û bi vî rengê dijminatiya Ermeniya Kurda dest pê dike. Heta na jî Ermeniya me efû nekirî yani tedî em dizanin ji wê çaxê bi siyaseta Abdülhamid bi vî rengê. Destpêkê ئێستا ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست بە گشتی تەنانەت هەموو جیهانیش هێمنی ئارامی بەخۆیەوە نەبینیوە دەبینین لە هەموو شوێنێک شەڕ هەیە پێکدادان هەیە خوێنڕێژتن هەیە و بە بەردەوامە یعنی لە شوێنێکیش ڕانەوەستاوە. جێبەجێکردنی ئەو پەیماننامە خۆی لە خۆیدا بووتە فاکتەرێکی سەرەکی بۆ ئەوەی ئاشتی هێمنی ئارامی لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست و دیسان دەڵێنەوە لە جیهانیش بەرقەرار نەبێت. That then would ensure the existence and autonomy of both the state nations and the new construct of the کار و سیستەمی فراوان بۆ وڵات وڵات دروست کرا لە دوای ئەوە یان جوڵانەوەیەکی نوێ لە تورکیا پەیدا بوو کە مستەفا کەمال ئەتاتورک و هەموو کەسێک ئەو مێژوویە دەزانێت ڕابەرایەتی دەکرد. ئەوش هەوڵدانی هەبوو بۆ ئەوەی زمانی فراوانخواز و داگیرکرد ئەو دەرفەتە بۆ خۆی دروست کرد کە ئەو دەوڵەتە بچووکە. ام خدمتي هم ملاتي خورا بكاتي دمرا وملاتي جهاني تمامي لتكين دمع بغام شر داعش بكن ليه مخابين ناي برجع كرن ناي ديتن او ناخذ وامن متحدة قبل متحدة مجموعة نديتي وأمهين أما عم إنه تشتكي جمر بكرة جبر ولو جبي بريا بالخداني بالبيشيا ملتي كردنية أمي بالخدانية تكوشيني بكر حتى وأم إنسانيتي إثبات بكر وأم إنسانا بلكي إنسانيتي جبيرة كريه إنه ملتك هي نامي كرد أو جي هي أو جي إنسانة لا يعني كأنه إلهك دمى كرد شيء كرنا غير يعني أمجي وقوانا ما في ميبو أمجي عهدي ما ولاتي ما آخمتي بها أم تجاري ملتي كرد لما قبلتن أم ببن قربان جملتي ترى وقما وقوان أمجي يعني أم يبن قربان شو ملتي دد أشياء تخشيه ده أمشي إنسان أمشي مي أم يبن قربان كردستان أخر وش تفشي خوني نهر وصاروك يخور. Tevahî pê zanibin. Bûye mînakekî ji bo tevahî cîhanê ku yanî metirsiya li ser cîhanê tevahî ji terorekî pir xerab xilas kiriye. Evana hemû muqewimatê ku îro roj em di axaftinê destpêkê de jî hat gotin. Em Lozanê bi vê hêza xwe û bi vê sekna xwe bi van destkeftiyan ku îro ro di destê me de em Lozanê di sedsaliya wê de em em ê têk bibin. Di sedsaliya wê de em careke din îro heger gelê Kurd belkî gelek mubadere însiyatîf hatin çêkirin ji bo yekrêziya gelê Kurd evan evana jî canibê wê alî ku em wekî wekî şoreşekê ku pêşengtiya wê di sedsala 21ê de pêşengtiya wê jinê kiriye. Eva ya canibekî ê ku destê me ê hevgirtinê, destê me ê yekîtiyê hîn bêtir xurt dike ku em karibin li gorî berjewendiyê gelê herêmê, tevahî gelê herêmê û di serî de gelê Kurd ji ber miftah çareseriyê hemû pirsgirêkê ku hene çareserkirina pirsgirêka Kurd e di serî de û di pirsgirêkên civakê ê ku em îro roj xwediyê tekoşînekê ne ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkê ku di nava civakê de û em spas dikin ji bo derfetên wan. Zor spas. And took the view that the Sykes-Picot Agreement will be unimportant. The physical possession of all that mattered. Regarding the territories foretold the British ambassador that France would be obliged to accept. Jî rola tevgerên Kurd di nîvê duyem ya sedsala bîstan de ji milê afwan Siyamed Naîmî we were pêşkêşkirin wê di riya Zoomê re be. Niha jî em ê mafê axaftê bidin kesên semînerevan. Ya yekemîn em ê bi Siyamed Naîmî re dest pê bikin di riya Zoomê re mafê axaftinê ji bo wî ye. Bibûrînin wek têbînî ji bo her semînerekê. Esasê xwe li ser tinebûna gelê Kurd hatiye avakirin. Eger em bala xwe bidinî, yanî avakirina Komara Tirkiyê tesîsa wê Lozan ferqê xwe çar meh tê de hene. Tenê çar meh heye. Car لە لۆزان ئیتفاقیەی لۆزان بەش کرا، ئەوەی یەکەم ئەوەی ئیتفاقیەی قەسری شیرین بوو کە 1639 بوو، ئەو کوردستان بوو بە دوو بەش، دواتر بوو بە. معاهداتێ ku karibin bê ser vî miletî pêk bên. A gelkî giring psîkolojiya. Pirsyar di Tirkiyê de xira Lozanê kir. Got Lozan bi xwe teslîm bînin. Rasta di milekî de îtiraf bi dewlê Tirkiyê çêbû, lê dibê di milekî de jî mîsaqa milî pêk hat. Occurred, it would clearly make itself internally a nation state integrated in its own country. Clearly, unless Turkey abandons the paradigm, it will be a grave digger for the region's peoples and social cultures, including the Turkish people themselves. Iran's future situation.